Doh 13 sê 2015 Rêveberiya Xweser ya Kantona Cizîrê ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandî, hilbijartinên şaredariyan encam dan. Hilbijartin li 16 navendên dengdanê û 160 bingehên dengdanê birêve çûn. Ji bo hilbijartina 306 endaman ji 12 şaredariyên Kantona Cizîrê re. Li ser van hilbijartinan jî berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê Omîd Sabah di daxuyaniyekê de ragihand ku ev bingava niha li jêr navê hilbijartinên şaredariyên Cizîrê berovajiya rêkeftina Duhokê û ev hingav û her hingavekî din yek alî xizmeta doza Kurd û demokrasiyê nake û nayê qebûlkirin. Ev jî naveroka daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê ye. Bi berdewamî hewlên Serok Barzanî û Serokatiya Herêma Kurdistanê bi wî alî û arasteyê de bûn ku hemû Kurd pêk ve di yek bereyê de bê. Bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê jî Serok Barzanî xwestiye û kar ji bo wê yekê kiriye desteyeke yekgirtî hebê ku hemû hêz û aliyên siyasî ji bo xizmetên zêdetir û berjewendiyên Kurdistanê li dora hevdû kom bike. Di bingehê de rêkeftina Hewlêrê ji bo vê mebestê bû, lê belê aliyek bi cî nekir. Paşî rêkeftina Duhokê jî derfet û hêviyeke dinê wê armancê bû ku hemû aliyan pêk ve û bi yek gotar û yek helwêst xizmet bi doz û hêviyên gelê me yê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Berdewamî jî Serokatiya Herêma Kurdistanê aliyên siyasî yên Rojava ji bo bi cihkirina rêkeftina Duhokê han daye û hewl jî daye hilbijartin bi pêk ve û bi beşdariya hemû aliyan bên encamdan. Lê belê ev bingava niha li jêr navê hilbijartinên bajarvaniyên Cizîrê li holê daye yek aliyan e û bi berovajiya rêkeftina Duhokê û ev hingav û her hingavekî din yek alî xizmeta doza Kurd û demokrasiyê nake û nayê qebûlkirin. Careke din berêz Serokê Herêma Kurdistanê daxwaz ji hemû aliyan dike pabendî rêkeftina Duhokê bin û berjewendiyên bilindên gel û niştîman biparêzin. Her wiha ENKSê ragihandibû ku ew hilbijartin nayên qebûlkirin û wek nerazîbûnekê li ser encamdana van hilbijartinan karê xwe di lêvegera siyasiya Kurd û komîteyên bi ser ve ragirt.